Bere dema we bînerên RT baş bi rastî îro li Rojavayê Kurdistanê taybet li gundewarên bajarê Eyn Îsa îro Hêzên Sûriyeyê Demokrat karîbûn firokekeyeke bê firokevan li bajarê Eyn Îsa li gundewarê bajarê Eyn Îsa bînin xwarê. Ev firokeye jî girêdayî artêşa Tirkiye û çekdarê bi ser wê de yî. Gid heyam demê de êrîşên Tirkiye li ser bajarê Eyn Îsa û gundewarê Eyn Îsa berdewam in. Lê îro Hêzên Sûriyeyê Demokrat ev firokekeye bê firokevan anîne xwarê gê girêdayî çekdarê bi ser Tirkiya de Tirkiya û çekdarê bi ser wê de yî. Gê ew firoke derketibû li ser gundewarê Eyn Îsa gi çavdêrî dikir li ser gundewarê Eyn Îsa. Her wiha jî çavdêrî dikir li ser nêzîk riya Enforî gil li nav bajarê Eyn Îsa de, nav nêzîkê Eyn Îsa de. Lê heyam demê de jî gê êrîş berdewam li ser gundewarê Eyn Îsa û li ser riya Enforê gê hewl dide Tirkiya gi van êrîşa berfireh dike bi çekê giran û çekê sivik gê rojane ew êrîş derkevin li bajarê Eyn Îsa û gundewarê Eyn Îsa. Her wiha jî eger behsa bajarê Minbicê jî bikin gê artêşa Tirkiya hêzeke xwe pir mezin Anî layê sînorên bajarê Minbicê û navbera Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê ge hewl didê ki li wê de jî êrîşa bi kar tîne li wan dera. Her wiha jî li em ê behsa deverên navbera Serêkanî û bajarê Til Temir bikin li wê de jî ge Tirkiya ranewestiyayê li ser van êrîşa ge tê de kirin li ser Rojavayê Kurdistan. Yani em karin bêjin xeta sînorî navbera Başûrê Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê Her dem êrîşên Tirkiye û çekdarê bi ser wê de berdewam in li ser Rojavayê Kurdistanê. Lê dîsa dubare bikin li Rojavayê Kurdistanê li gundewarê Eyn Îsa îro firokeyeke bê firokevan ya girêdayî Tirkiye û çekdarê bi ser wê de gihat derketibû çavdêrî dikir li ser gundewarê Eyn Îsa. Hêzên Sûriyeyê Demokrat karîbûn ev firokeya bixînene xwarê.